Di nava bajarê Duhok de û li zorbeya cihan tabloyên daşkandina kelûpelan hatine elawîstin û xwediyên van cihan jî dibêjin, Ez ji ber nebûna karî me daşkandin ji bo bihayên kelûpelan kirîne. Lê bi boçûna welatiyan bîtin, bi tenê bazirganî kirine û berûva jî bihayên wan girantir bûyne. Newekî ticaretê jî heye di vî şiklê daşkandinê de. Îhtîmal hindek vî îstîxlal dikin bo ke elamekî. 80 sedê wekî dê te jor, evê tê te jor, wextê hate jor. Ema çi nebidê her tiştekî welew 10 dolara jî dê kirin. Şolê me nemaye rastê. Ji ber wê me jî teqvîzatekî mezin kiriye. Ji ber şolê me baş bit, ji ber îcara me hinde cara heyv dêt, îcara me dernakevit. Me jî divêt yanî cilkê me zîka biçit. Ama hinde cara bi xwedê belkî sarê cumle jî em didin. Yanî hinde cara xisare jî bes hema zîka derkevit. Em bêjin Yanî kî re diaxivî dibêje bira ratib nîne, me ê par nesandine, îsal nesandine. Ji ber me jî mecbûrî xwe da şikandin. Em jî cihê me îcar e. Bo îcara xwe derxîn, me xwe da şikandin. Em xwe difiroşin. Em ê kem taxmeyê bifiroşin şeş wereka jî em dixin sê jî alem disa dibê pere nîne. Aborînasek jî di wê baweriyê de ye ku bi tenê nivîsîna jimareye li ser tabloyê û di naverok de bi temamî berovajî ye û dibêjîtin. Nebûna yasayeka taybet bi daşkandinan û nebûna çavdêriyeka tund li ser bazirganan, xelk dihête xapandin. Sîstemê daşkandinê bîrdozên aborî de welatên pêşkeftî xelkek çaverêye kengî dê daşkandin hebîtin. Bi wê yekê çimkî daşkandineka rasteqîne ye. Xelk salê xir îhtîmala tiştî nakirîtin. Fetra daşkandinê di mahîka werzê firotinê fermanber, kirêkar, Karmend yê li hîviyê çin tiştê baş dikirin bihayê dikêm. Ev eva li Kurdistanê tê kirin bi rastî ez xwe dibînim berilayî ne daşkandine. Piştî ku krîza darayî serheldayî û barê aboriyê welatiyan têk çûy, velivîn di bazarê jî de ber bi kêmiyê ve çûn. Şarezayên aborî jî dibêjin, modêla daşkandinê di nava me de roj bo rojê zêdetir lê hat û di naveroka wê jî de Bi tenê xapandina welatiyan ew ne zêdetir. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.